Nexweşxana Kobanî a yekane ku xizmetguzariyên tendirustî bi awayekî bê berdêl pêşkêşî welatiyan li bajarê Kobanî û hawîdora wê dike, ji kêmbûna karmendên pispor, namaze pizîşkên emeliyatên tamaran û gurçikê êşegê dikişîne. Her wiha ji nebûn û kêmbûna alav û heyberên pêwîst bi nexweşxaneyê. Rêveberiya wê dibêje ku karmendên wan ji berdestên pizîşkan û teknîkvanan hejmarên xwe li gor pêwîstiya kar pir kêm e û ew bi zehmetiyan re rû bi rû ne. Berî gişkan îxtisasat me hene kêm in yanî mînê cîraha esabî ye. Meselen cîraha bewliyê tune ne yanî îxtisasatê me kiliyê tune ne yanî. Yanî muanetê misteşfê Kobanê gelek in yanî. Îstengê zêdetir hîn li misteşfa Kobanê çi ye. Niha misteşfa Kobanê tu di zêr de kî derxê jî xwe misteşfekî çûk e yanî. Taban îxtisasatê daxilê te tune jî erê jê pê va jî tune. Yanî hundir misteşfa Kobanê re geres di xîlalî va em bibêjin merheleyê ku em tê re derbas bûn û werqas munazamat hatine geres di misteşfa lê bûna. Ne misteşfekî bi vî hecmî çûk û werqas nexweş îstîqbal dike geres di misteşfa lê bûna. Taban lilesef heta niha jî ti misteşfekî ku mezin çêbiye Yanî eqel şî eqel şî misteşfekî bi 136 texta çêbûye di misteşfa Kobanê de wê meşakilê gel nexweşa gelek wê çareser bikira yanî. Ji aliyekî din ve Rêveberiya Dermangeha Xestexaneyê serrast dike ku pir derman li ba wan nemaye. Wî dî nikarin ji bo nexweşên xwe hin cûreyên derman peyda bikin ku nexweş neçar dimînin ku ji dermangehên derve bi pereyên biha bikirin. Hinek kêmayî hene ji hêlê dermanî em dê femawiyata de şerab in, heb in, tiştê wanî kêmayî hene. Wala ji bo munezemat in, munezemata dema me bikin em dixwazin derman hîn ji wanî bêtir zêde be ji hêlê milet re. Wala giran pirê xwe mesela em bê niha albûmîn gerek in, albûmîn biha ne herek derê 50 dolarî ji nexweşa re milet yanî Dare derva dikere ay zehmetî tê de heye em dixwazin mesela em em bibêjin me ji wê re munazemat ji me re dahem bikin va tiştan an. Nexweşxana Kobanê ku di sala 2016 de hatiye vekirin, mehê li gor rêveberiya wê ta 8000 nexweş derman dike. Ev yek jî ji bilî bi dehan emeliyatan. Hêjayê gotinê ye jî ku li bajarê Kobanî tenê sê nexweşxane hene. Nexweşxana Kobanî ya belaş ku ji hêlê Rêveberiya Xweser ve tê birêvebirin û ya Emel a taybet her wiha a Akur ku taybet bi zayînê ye. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.